Heya niha her du kadirên Komala Îslamî nehatine azadkirin û kes û karên wan jî dibêjin heya niha nekarîne kurên xwe bibînin û daxwaz dikin kurên wan bêhne azadkirin û dûse bi siyasî nav dibin. Asayîşa Hewlêrê jî dibêjin vekolîn li gel wan de berdewam e. Parêzer Lêwender qisey li gel wan kiriye. Hîç tawanekî hîç tawanekî niye. Tenha tawanî wê wê ew kurê nasiye pêştir pênc sal pêş êsta. Wê êstakeş هەموو لایەنە سیاسیەکان لەسەر خەتن لە بۆی ئازادی بکەن و ئێمەش داوا دەکەین لە لایەنە سیاسیەکان لە حکومەت بە زووترین کان ئازادی کە چونکە برای من هیچی لەسەر نییە و بێتاوانە. Hevdem li ser wê pirsê asayîşa Hewlêrê danpêdana yek ji wan tohmetbarên teqîna hember kanala Rûdaw belave kir û ji bilî wê yekê jî ragihandinek derbareyê endamên destserkiriyên Komal û dosyeya teqandinê belave kir û ragihand, Rêbar Wirya Salih Encamderê serekî yê teqînê dan bi tawana xwe de ye û ev e ji bilî wê tohmetbarî her du gumanlêkiriyên din jî ku kadirên Komala Îslamî ne li jêr vekolînê de ne. Li gorî wê girteya vîdeoyî ku asayîşê belave kiriye, tohmetbarê serekî yê bûyerê heya ku diçîte mala xwe wêne heye. Ev e jî bi yekem haleta wî corî tête danan ku li Herêma Kurdistanê tohmetbarek heya ku diçîte mal girteya vîdeoyî bo her bîte tomarkirin. شەوی سەعات 11 بۆمبەکەم هەڵگرت و بەرەو کەناڵی ڕووداو بەڕێکەوتوم لە بینی مڕەتەباتی تاجدین و ڕووداو لە ناو حەدیقەکە دانیشتم و بۆمبەکەم دەرهینا و ناو عەلاگە ساڵغیم لێدا و جوان جوان پێچامەوە دواتر گازم پێدا کرد و عەڵقەکەم ڕاکێشا و خشمە ناو عەلاگەکە و خستمە ژێر سەیارەی بەردەم ڕووداو. Ji wî demê ku her du kadirên komal bi tohmeta êrişkirin bo ser kanala Rûdaw hatine destserkirin, Aliyên siyasî seredana Komala Îslamî dikin û piştevanê xwe bo azadkirina her du kadirên komal aniye ziman. Berpirsê Malbendesê Komala Îslamî jî li Hewlêrê dibêjin, li ser astê aliyên siyasî soza azadkirina kadirên wan hatiye dan, lê heya niha nehatine azadkirin. گفتی ڕسمی نەدراوە، چونکە ئەو بڕیارە ڕسمیانە یان گفتی ڕسمی دەبێت لەسەر زمانی ئاسایش بێ بە ڕسمی ڕایبگەیەنێ یاخود لە لیژنەیەکی تەحقیقی بە ڕسمی ڕایبگەیەنێ بۆ ڕاگەیاندن بڵاوی کاتەوە یاخود لە بڵاوکرەوەیەکی ڕسمی ڕایبگەیەنێ ئەو گفتە نەخێر نەدراوە بەو شێوازە بەڵام لە ئاستی سیاسی محاوەلاتێ و قسە کراوە. ئەندامێکی لیژنەیا ناوخۆ و ئاسایش لە پەڕلەمانە کوردستانê li fraksiyona Partî dibêjin, piştî lêvçûnan bo keysa wan du kadirên komal jê re gotine ku êk ji destserkiriyan dan bi tawana xwe de ye. ئەو کەیسە ئێستا لەبەردەم دادگا و دادوەرە و ڕێکاری خۆیان دەگرنە بەر و باشتر وایە و پێویستە کە لایەنەکان ئەو مۆزوعی بە حەساسیەتی حزبی و سیاسی وەرنەگرن و تا ئەو کاتەی کە نەتیجەی نهایی ئەو دادگای دەردەچی. Bi axaftina berpirsê Malbendê Komal li destpêka dirustbûna hizba wan di sala 2001 an de heya niha 1710 kadir hatine destserkirin ku postên hizbiyên cuda hebûn û dadgehê tevaya wan azad kirîne û çi tawanek jî bi ser wan de sax nebûye dibêjin zorîna haletên destserkirinê li sînorê Hewlêrê bûne û beşa zava dosya jî ku hatine destserkirin dosyên siyasî bûn.